Mehrîcana yekemîn a Şehîd Solîn û Şehîd Îvan a xwendekaran piştî bajarokê Xanaserê li gundê Girê Şêra yê herêma Koçeratan a li Dêrikê hate lidarxistin. Di mehrîcanê de xwendekar û mamosteyên gundên Swêdiyê, Beroj, Kelhê, Banîşkeftê û Girê Şêra beşdar bûn. Xwendekaran bi komên hunerî, dengbêjî, govend û şanoyê Piştgiriya xwe ya bi zimanê kurdî re careke din nîşan dan, her weke teqez kirin li ser domandina têkoşînê kirina heta misogerkirina zimanê kurdî û fermîkirina wê di distûra Sûriyeyê de wê kar bikin. Di bin diroşmeya Ziman û çand û pêşeroj a me, xwendekar parêzvanê nirxên civakê ne. Mehrecana yekemîn a Şehîd Solîn û Şehîd Îvan li gundê Girê Şêra li herêma Koçera tê lidarxistin. Di mehrecanê de zêdetirî pênc gundên herêma Koçerata beşdarî vê mehrecanê dibin. Xwendekarên herêma Koçerata bi komên hunerî, komên muzîkê, komên dengbîşî, komên çano ev festîval xemilandin û peyamê xwe ji bo fermîkirina zimanê kurdî dan. Mamoste, xwendekarên hêja, kedkar, xebatkarên zimanê kurdî. Weke hûn hemû dizanin gelê kurd bi salan e ji bo ku nasnameya xwe bijî gelek cangorî dane, gelek fedakarî kirine. Li Şoreşa Rojava Kurdistanê de ev 15 sal in êdî gelê Kurd mafê xwe yê sereke û bingehîn xwendina bi zimanê dayikê bi dest xistin. Can fîdayê Rojava û gelê xwe me, ez canê xwe didim ji bo axa welatê xwe. Ez ne girtî me, ez parêzerê dîroka welatê xwe me. Kes nebe Kurd mirin, kes nebe Kurd mirin, Kurd jîn debe, jîn debe qet nakeve ala Kurdan. Bes kar û xebata niha ji me tê xwestin em du aliya de em xebatê bike. Alîk jî aliyê emnî, aliyê dido ezmanê kurdî bibe fermî ezmanê duyemîn distora Sûrî a nuh de bê erêkirin. Îro ev çalakî wek bi navê Yekîtiya Xwendekar a. Me bi navê Xwendekarê Dibistana Sanewiyat li Xenzîr çêkir. Ne bi girêdayî tu cîhetê siyasî ve û an ti derê dîvanê. Û xayeta me jî ji vê neşatê em bikarin zarokê xwe em bidin fêmkirin û zimanê me yê Kurdî xisûsî ya me heye. Yanî em nikarin minhacê xwe bi erebî temamî derbas bikin û ev jî heqê me ye.